Roja we bi xêr bê guhdar û temaşevanê Dirbêsiyê FM. Dirbêsiyê FM îro dîsa daketiye kolan navçeya Dirbêsiyê bi gotinek pêşiya yeke nû. Gotinamaya pêşiya îro ku me hazir kiriye ji bo we dibêjê çêkiro bi xwe kiro xirab kiro xwe kiro. Em ê weke her car meyzênin gel çawa vê gotinê şîrove dikin. Civatekî pir xweş li vir geriyaye. Em jî me xwe li vê civatê girt ji bo em gotina xwe ya pêşiya bidin ber wa jî binerin çawa şîrove bikin. Merheba ji te re. Ehlen we sehlen birazê ser çavan. Çawa ye apo? Wala elhamdullah. Sihet çawa ye? Sihet diqede pê diqede. Ê ne baş elhamdullah. Hûn li vir hemû kom bûne, rûniştine, hûn behsa çi dikin? Xwedê behsa tunebûnê dikin, ne çay heye, ne cixare heye, ne şekir heye, ne xweşî, ne baran heye, ne Ê belkî baran were ma em çi zanin? Belkî em dixwazin ji Rebbê xwe. İnşallah. İnşallah hûn ji me dua bikin. İnşallah. İnşallah. Apo zê gotinek pêşiya, gotinek kalepîrê me ê berê ye. Berê, ê. Dibêjê çêkiro bi xwe kiro, xirabkiro bi xwe kiro. Berê ev e. Çi mena wê ye? Çê çê ê baş wê baş ê xerab wê xerab. Wa Tu çîroka wê zanê ya vê gotinê? Xwedê ez gelkî nizanim. Tu çîrokê nizanê lê tu zanê tiştekî wilo tê gotin. Lê tê gotin ez bav û kala dibe. Yanî berê ji wer digotin bavê te, dayika te, kalkê te. Ji wer digotin kalkê me, bavê me digotin. Tu jî tu gotinek pêşiya min zanê tu ji me re bêjî. Xwedê Tiştekî wer bîra te. Xwedê ez ê anha tê bîram bes ê berî anha nayê bîr ê berî 6 salî tê bîram. Ê wek çi ka gotinekê bêjî. Ka ez ê çi bêjim? Hele bên bîra xwe bîna me fire ye ha. Ez am bîna we fire ye. Hûn jî alî min bikin. Ka bira civat jî arî te bike. Xelas ê min xerab belce tu. Gotinek gotinek pêşiya li cem we hebê bêjin. Nema tê bîra min birazî. Nema tê bîra te. 75 sal min kirî ez dikin nakim dom çi xwarî. Nema zam dom çi xwarî. Dî meşakilê me mixê me şexal in. Belê. Ma me ça em tiştek nema tê bîra min. Belê. Saet xweş bê spas ji bo te. Ehla we sahlen ser çava. Merhaba ji te re. Wey ser çavê me. Çawa ye xaltikê? Sax bî Rabbî Xwedê hefza we bike Xwedê we bisitî. Siheta te çawa ye? Elhamdülillah. Baş e. Sax bin şükür ji dana Xwedê re. Xwedê hefza. Tu ji ku tê tu derik ku? Walla ez ji malê tê min zê herim mala keçika xwe. Xaltikê ez ê pirsekî ji te bikim. Xêr înşallah. Xwedê xêrê bidê te. Gotinek pêşiya heye dibêjê çê kiro bi xwe kiro xirab kiro bi xwe kiro. Erê wallah. Çi mana wê? Ê mana wê ê go qenciyê bike qencî tê pêşa ê xerabê kê xerabî dir pêşa wî. Fêm dikî? Erê wilo yê. Berê ev ya kal û pîrê we ji wer digotin ê ji we mestir. Walla ji berê dik wilo yê. Xebera. Û ana hûn jî van gotina ji zarokê xwe dibêjin. Erê walla Xwedê we bisitirîne, Xwedê we kêm neke, we û mezinê we înşallah Xwedê we biwefiqîne. Wey sax bi Rebbî, Xwedê emrekî dirêj û sihetê bide te înşallah. Tara Xwedê li we hersiya be û li hevalê we be. Merhaba ji te re xaltî. Ahlên ahlen sahlen. Çawa ye? Baş elhamdülillah sağ be. Xaltî kam digot suala ji min neke ez ê ji sualê jê bikim. Tu çawa ye? Baş elhamdülillah sağ be. Karin te nas bikin. Walla ez bir beledim. Navê te? Hizna Ezîz. Ser çava dayika Hizna. Dayika Hizna zê pirsekî ji te bikim. Gotinek pêşiya ye. Dibêjê çê kiro bi xwe kiro, xirab kiro bi xwe kiro. Çi ye mana wê? Ê ma ez nizanim çi mana ev çê kiro qey xwe kiro xirab kiro xwe kiro ma çi ye yanî? Ê ma çi zanim çi wala ez nizanim çi. Wala ez nizanim. Wirdi wirdi. Wala ez nizanim ji ku zanim. Ê baş û ê baş û ê xerab û ê xerab. Ma ne were? Yanî tiştê baş li me re vedigere. Tiştê baş li me re vedigere û ê xerab jî li me re vedigere. Ne wilo ye? Wala. Belê. Saeta te xweş be. Xweştir tu sax. Gelekî spas. Sax be Rabbî. Dema te xweş be. Ser çavê me helo. Çawa ne? Elhamdülillah em sax be. Karin te nas bike? Muhammed Ezzedîn Oskan. Ji Dirbêsiyê? Bîrkinês. Bîrkinêsê ser çava. Silav ji bo te û xelkê me yê Bîrkinêsê. Birêz Muhammed ji sûkê tê tu ji ku tê kîs distê te de ne? Wala ji sûkê tê me hinek fêkî ma fêkî ji xwe kir. Esar çawa ne? Wala esar gelkî buha ne. Gelkî buha ne ne? Belê. Birêz Mihemed ji te bipirsim gotinek pêşiya hey dibêjê çê kir bi xwe kiro xirab kir bi xwe kiro çi wateya wê ye? Ê veya dibê destê mere de ye. Mere kar baş jî bike û mere kar xerab jî bike. Yanî însanê tiştê xerabiyê bike lê vedigere ê başiyê dike lê vedigere. Belê. Tu wilo dibêjê? Erê. Belê. Tu menak dinê nadî de. Ê wala wilo yo. Mana ez bê qey wilo. Belê saet xweş be. Sax be ser serê. Pêşiyê me gotine, Çê kir bi xwe kir, xirab kir bi xwe kir. Yanî manayê no mirov baştiyê bike wê baştî li wî vegere û xirabiyê bike wê xirabî li wî. Yanî tu her tiştê mere bi destê mere yî. Belê yanî tu çi bike di dinyayê de emelê te çi bê dawî li te vedigerî. Ekîd ekîd. Belê. Gelekî spas. Ser çavan û ser. Merheba ji te re. Ehlen û sehlen ser Qewet bê ji te re. Rehme li bavê te. Em dikarin te nas bikin. E. Navê te? Salih. Ser çava birayê Salih. Tu çi dike li vir motorê te xerab bûyî çawa? Motor xerab bûyî ez motorê xwe çê dikim. Her tim xerab dibe yan car bi car? Na car na. Qet'ê wan buhan yan arzan? Wellahî ma tişt nayê kirîn. Ne tiştekî arzan nemaye. Na nemaye. Belê. Gotinek pêşiya heye dibêjê çê kiro bi xwe kiro xirab kiro bi xwe kiro. Çi mana wê ye? Çê kiro bi xwe kiro xira kiro bi xwe kiro. Yanî bi destê xwe jî xira dike û bi destê xwe jî ava dike. Yanî însan Çê her kiro tişt bi xwe kiro yanî tu ji destê xwe jî xira dike û tu ji destê xwe ava jî dike. Ava jî dike. Belê. Saet xweş be ji bo te. A te xweştir. Gelek spas. Sax be. Bînerên û guhdarên Dirbêsiyê FM gotina me ya pêşiya ya ku îro pê daketibûn nav gel çê kiro bi xwe kiro xirab kiro bi xwe kiro. Ji xwe çîrokek wê heye ku çîroka wê em bêjin kalekî bi temen mezin di gundekî re çû jinek dît dûr de jinekî pir bi emir mezin bû pîrek bû. Jêr got ku ez qilorîkek nan dixwazim tu ji min jî çêbikê ew nan te nan lê dixist. Lê wê jinê got ez ter çênakim aciz bû jin tengak bû. Di wê demê de zilam jêr got çêkiro bi xwe kiro xirabkiro bi xwe kiro jin jê pir aciz bû got vegere ez ê ji te re nanekî qilorîkekî bidim te. Dema çû jêr ew pîr got nan çêbike hinek jehr xist nav de û dayê de. Lê ew kalepîr got ez nema dixwim, xist tûrikê xwe meşiya bi riya xwe ket. Dema bi riya xwe ket çû bi rê de rêwiyek dît, xortekî delal rêwî bû dît. Ew rêwî jêr got kalepîr tiştekî bi te re heye ez bixwim, ez ji rê hatime daketime ez ê biçim cem dayika xwe û ez birçî me. Ew qilorîka tûrikê xwe de derxist dayê de. Ew ciwan ew qilorîka nan xwar lê mixabin pê ket û mir. Ket û mir ew zilam vegeriya gund û ji xwediyê gundî re got, Got rêwiyekî ser rê wiha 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 jiyana xwe ji dest daye. Gundî hatin, ew pîra bi emir mezin jî hat dît got ew rêwiyê ser rê got jiyana xwe ji dest daye, sedemê wê qilorîka bi je'ir kirî, lawê wê ye yê got ev çend sal e li ser riya bû nehatibû malê û dûrî wê bû û ji wê demê ve îdenê pêşiyê me dibêjin çê kiro bi xwe kiro, xirab kiro bi xwe kiro.